Em vê vê bûyera ser hevala me jin li Rojhilat hatî kirin em şermezar dikin û hege yanî tiştekî welê ser jinekî Kurd were kirin wek jinê tevahî cîhanê pêwîst e rabin ser vê yanî li ber vê bisekinin û wek jinê Kurd em îro derketine û em hêvîne dengê me bigihê hemî dera. Em ke wek jinê Kurdistana Rojava em dengê xwe digihînin hemî jinên her çar parçeyê Kurdistanê çi di başûr de bê an bakur de bê an rojhelat de bê an rojava de bê em jinê Kurd jî em dengê Firînaz Xisrewî ne û jina Kurd her tedarî û zilm û zorî ser wê hatiye deynan lê jina Kurd Kerameta wê û şerefa wê, şerefa erd û xaka wê ye û misteid e xwîna xwe jî bamberî biraderê xwe yê Kurd ber xaka Kurdistanê de birjînê. Em vî karê hovana dijî jinê jinê cîhanê bi taybetî jinê Kurd em şermezar dikin. Ev keçeke ku şerefa xwe û namûsa xwe ber dijmin de neda, em dixwazin ev bibe nimûne Ji her kesî re û em ti cara şeref û namûsa xwe ber dijmin de neberdin. Me ji vê pêşandanê ji bona bûyera ku nû çêbûyî li Kurdistana Îranê keça Kurd Ferînaz Xisrewanî ya ku jiyana xwe kira qurban ji bona ti destdirêjî negihê Şeref û namûsa wê em istinkar dikin vê bûyerê. Jina Kurd dîroka Kurdî de xwe isbat kiriye, kar û xebata xwe çi di warê şoreşgêriyê de bê, çi di warê siyasî de bê, çi di warê civakî de bê. Jina Kurd hêja ye ku miho berxwedanê ber de bike. Bi rastî em li vê dî sekinîne ji bo keça Kurd Ferînaz Xisrewanî ewa ku karî hîfazê ser şerefa xwe bike û hîfazê ser namûsa Kurda bike. Bi rastî jina Kurd qedexe ye, kes nikare xwe nêzîkî şerefa jina Kurd bike. Em derketine vê pêşindanê dengê xwe dikînin mafê mirova ino hedekî ji vê tiştê re deyne li ino jina Kurd qedexe ye. Vê derketina me îro îtîsame ser rihê jina Kurd. Qene ev miletê dinyayê tev de nas kin eno jinê Kurd cê şerefê û namûsê ne û cê mezinbûnê ne û xwîna keçê Kurda xetekî sor e û şerefa Kurda û keremeta Kurda ser hemî tiştî re ye û em hêvî dikin înşeallah di vê derketinê hemî kes û hemî dewletê dinyayê zanibin eno Kurd her û her serfiraz in li dinyayê. Wek rêxistinê jinan li vir bajarê Dêrikê derketina itisamekî ji bo jina Kurd a hêja Ferînaz Xesrewî. Ew jina Kurd e ji parçeyê Kurdistanê ji Mihabatê neviya Qadî Mihemed e û neviya Ebdurehman Qasimlo e. Ew Ebdurehman Qasimlo kesê ku digot kesê ku bitirsê hemî roja dimirê. Kesê ku netirsê cakê bêvetir namirê. Bijî jina Kurd a serbixwe. Em tev Firênaz Xisrewî ne.